Jacqueline dema te xweş be helwesta xelkê me yê Efrînê koçber ku li Şêx Mesûd û Eşrefiyê dimînin çi dibêjin ji bo nakê bajarê Efrînê her wiha em dixwazin vê yekê nas bikin gelo heta niha çima ew bendên peymana di navbera her du taxan û hikûmeta veguhêza Sûriyê de heta niha pêk neanî bû yek ji wa benda jî vegera koçberan ji bona kê bajarê wa em qala Efrîn dikin helbet. Kerem bik weşan li bateyî. Belê Aras dema te û hemû temaşevanan jî xweş be. Bi rastî ku te jî behsê kirî ji destpêka ku Efrîn ji aliyê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ve hatiye dagirkirin di sala 2008 ve heta roja me yî îro em dibînin binpêkirin, dizî, revandin, kuştin, talankirin mal û milkên bi taybet yên welatiyên Efrînê berdewam dike heta roja me yî îro. Lê ne tenê em bêjin ku sûcên li dijî mirovahiyê li Efrînê berdewam dikin. Îro em dibînin him jî xwezayê li Efrînê, dar, keskayên hişînayê li Efrînê îro ev jî tên binpêkirin. Me dît jî ku berê çend rojan li daristanên gundên Erenê yê navçeyê Şiyê yê bajarê Efrînê me dît ku çawa agir bi daristanan jî xistin. Îro em dibînin ne tenê mirov ne tenê li Efrînê tên binpêkirin, sûcê wan tên binpêkirin. Îro em dibînin xweza jî li Efrînê binpê dibe. Îro em dibînin ku bi salan ev dar têne çandin bi destên xelkên Efrînê, bi destên kal û pîrên Efrînê îro tên çandin. Lê îro ji aliyê çeteyên girêdayî dewleta Tirk ev xweza tê şewitandin, tê xwezayê li Efrînê tê binpêkirin. Bi rastî jî yanî ev jî li pêşiyê çavê hemî dinyayê bi taybet jî li pêşiya çavê hikûmeta veguhêz a Sûriyê ev sûcên Binpêkirin li dijî mafên mirovan li dijî xwezaya ku li Efrînê pêk tê, lê ema heya niha hemî bêdeng mane, bi taybet jî hikûmeta Sûriyê a veguhêz bêdeng maye, ev kiryar, ev binpêkirin li pêşiya çavê wan tên kirin, lê ema her kes bêdeng maye, kes li beramberî vê yekê ti axaftinê nake. Him jî mirov dikare bêje li berava Sûriyê jî eynî ev sînaryo, eynî şewatê daristanan bi berdewam kir. Mirov dikare bêje ku nêzî mehekî jî hebû. Piştî ku ew bi dawî bû, me dît ku çawa berê xwe dane Efrînê, xwezaya Efrînê jî bin pê kirin. Bi rastî ku ev jî bertek û helwestên xelkên li Efrînê yên ku bi taybet li taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê jiyan dikin, wan jî xwest ku helwestên xwe, nêrînên xwe, narazîbûnên xwe derbarê vê yekê, derbarê binpêkirinên ku li Efrînê çê dibin ew jî xwestin ku helwestên xwe bînin ziman. Ji xwe te jî behsê kir ku bendên peyman li ser hatî îmzekirin di nav bera her du meclîsên her du taxan him jî hikûmeta veguhêz. Bi rastî em dibînin ku heya niha bendên wên bi temamî neketine meriyetê bi taybet jî bendên vegerên koçberan li ser axa xwe. Ev bend bi taybet hîna jî hatiye tealûqkirin, hîna jî ti kes neaxifiye. Êdî em dibînin heft sal derbas bûn, derbasî heşt salan bû, hîna jî koçberên Efrînê her yek mirov dikare bêje him li taxên Şêx Mexsûd Eşrefî, him li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet jî li Tebqayê, Reqayê em dibînin ku koçber çawa zehmetiyan bi taybet jî di werza havînê de pileyên germahiyê zêde bûne, dîsa jî ber xwe didin, dîsa jî çavên xwe li riya vegera Efrînê ew bi hêvî ne ku wê di demeke nêz de vegerin Efrînê, lê ku te jî behsê kirê ku dema ku Efrîn ewle be, dema ku ev çete jê derkevin ew ê karibin ku vegerin cîh û warê xwe. Heta ku çeteyek bi taybet yê girêdayî dewleta Tirk tê de hebin ev welatiyên Efrînê nikarin vegerin ji ber ku sûc li wê derê zêde bûne her roj Her mirov dikare bêje kêlî welatî li wê derê têne revandin. Derbarê vê mijarê de jî ez dixwazim jinek ji Efrînê bi taybet ez dixwazim helwestên wê, nerazîbûnên wan derbarê vê yekê de zî ez ji we û temaşevanan re jî parve bikim. Hevala Vîste kerem bike vê derê. Dem baş te re. Ez dixwazim vê yekê ji te pirs bikim. Hûn wek xelkên Efrînê bi taybet li vê derê li Şêx Mexsûd jiyan dikin. Hûn ji bo vê yekê van binpêkirinan li Efrînê bi taybet şewitandina daristanan li wê derê hûn çi dibêjin? Helwesta we çi ye? Em jî war dibin dem baş. Em bi xêr hatin. Bi Xwedê bi xwe ji goçberê Efrînê me. Hev heft sal in derbazî heşt sal e dibe em goçber bûn ji Efrînê. Piştî wê şerê Efrînê em goçber bûn. Em îro li taxa Şêx Mexsûd rûniştine. Tedê heval bi xwe we rastiyên Efrîn bi xwe bi çi nas dibe? Bi xwezayê xwe, bi keskayê xwe, bi şînatiyê xwe, bi dar û berê xwe, bi avê xwe Efrîn hana bi dar û zêtûnê, bi hirşê xwe nas dibe. Lê demê hiro çete yanî piştî kuştinê kirine, piştî revandinê, piştî talankirinê tenê bes nekirin û dest bi xwezayê kirine dara dişewitînin. Heva jî hew tiştekî nîşan didê, nîşan didê û wehşiyeta wan. Dixwazin yanî Efrînê tune bikin ji ber ku Efrîn bi bi xwezayê xwe nas dibe dixwazin wê xwezayê bikujin, bişewitînin ji ber ku Efrînê winda bikin. Te dî hûr û barî vê çend rojan li herşê li darê di Efrînê şewitandin. Agirek mezin jî wê ket yanî dizanê çi qasa eziyet û zirar bi va xwezayê bû. Çend sal gerek in heta ji niva Yanê çê bibe û derbe yanê hema demê ti darekê qut dikê mumkîn e emel heye yanê piştî çend sala dîsa derkeve lê demê tu dişewitînê tu kûr dikê yanê tu rihekî dişewitînê tu tune dikê ê hev ji tişta jî ji wan ne dûr e yanê ji ber ku fikir û îdeolojiya wan tune ye yanê însan bi şekil însan in e lê ema mebdea însana vê re tune ne hege mebdea însana vê re hebana tiştê ku dikin tiştê îrhabî na îrhabî bi çi nas dibê. Demê tu zarokekî dikujê vê zem be. Demê tu xwezayê xera dikê vê zem be. Xwezayê çi zem be xwezayê heye. Tu darekê dişewitînê vê zem be. Tu kal pîrekî dikujê vê zem be. Hev sîfatê di îrhabî ne. Yanî hev nîşan dide ino ku ev kes na îrhabî ne. Yanî bi salan bi sala li ser fikirê kuştinê û îrhabiyê perwerde bûne. Ema em zanibin kê jî perwerde dikê vana yanî helbet Ji dinyayê gî re nas bûye ke kî perwerde dike vana bi sala Tirkî ye. Dewleta Tirk yanê her tim bin her carê bin navikî de û her carê bin hicetekê de fesîlena ava dike û bi sala temwîl dike û pera û dera dide û li gor berjewendiyê xwe wana dişuxilîne. Vê fikirin, vê mebdein, vê tiştin. Hege fikir vê re hebana yanê her û vê darê şûna ke ez dikujim, dişewtînim ma ez ê fêdê jê bibînim. Hema va dar nabe ez ê va erebî me a va kurdî me a filanî me a kesî me. Dar kê fêd li cem bû fêdê jê dibînî. Demê tu dikujî tu dişewtînî ne tu fêdê jê dibînî ne xêrî te fêdê jê dibînî. Te dî vê dawiyê de li sahil te dî li sahil wa gorê vê xistine nefs eynî hev bûn yanî eynî fesîle ye eynî ji dewleta tirk de perwerde bûne. Li wir Vê xistin, şewitandin, xera kirin, dev dan Efrînê. Li Efrînê siba nebîlî li ku derê bê. Ma dewleta Tirk bi kêfê xwe di Sûriyê de dilîzê. Ku der xera kir, ku der çê kir, ku der çi kir, kêfa xwe dilîzê û hiceta xwe vê re ye. Her carê hicetek xwe ji dinê kes muhasebe nake. Yanî ji ber wê dixwaze Efrîn tine bike, bi şewitandinê, bi kuştinê, bi talankirinê bi çi bûye yanî. Hev. Belê, ez dixwazim vê yekê jî hûn wek xelkên Efrînê daxwaza we ji bo vegera Efrînê hêviyên we. Bi rastî yanî tedî ev heft sal ne derbazî heşt sal e dibe em ji Efrînê koçber bûne lê ji va heft sal ne heşt sal ne rojek bi tenê Efrîn ji balê me ji xeyalê me derneketî. Em bi hêvîn û em musemim in û em ê vegerin Efrînê. Hêvîk me hebû piştî rejîma Beis. Şikî hikûmeta demkî a muweqet a Ehmed Şerî ava bû, yanî îtîfaqiya tedî çêbûn mabêna rêveberiya xweser de û hikûmeta demkî de çêbûn ji bo xelkê vegera xelkê Efrînê. Lê heta royê hiro wa îtîfaqiya mucered îtîfaqiya hibr û elwereq e. Tişt pêk nehatiye. Tedî de milet derbazê Efrîn dibe lê milet derbaz dibe piştî ku derbaz dibe ji niva ya direvin tên. Ya li wir dimînin bes êşekê dibînin yanê talankirin berdewam e. Heval yan tu zanî em bên milet demê vedigerê hîro tu vedigerê derê malê xwe tu kê malê xwe kevê dolar pera ji te dixwazin. Qasî heqî wê malê wê hewşê û zêdetir jî dolara ji te dixwazin heta ku malê te bi te din. Ma milet jî wa dolara givê re tune ye yanê milet li derve dimînî. Vegeriye mala xwe li derve dimînî ji ber ku pere vê re tune ne bidê. Şebaba digirin. Yên em zanin em rind bi bi nav em zanin bi gund em zanin şebaba digirin dibin hepsê Ezazê nizam Efrînê Maratê dera dolara dixwazin. Heta jinan jî digirin tecawuzat jî pir ne ne dibin hev zarok e ne dibe hev filan e yanî emanet tune yanî xelkê gel wê derê vegerîne ji me re behsê vê tiştî dikin dibê yanî demê hiro niha hiro em li taxa Şêx Mesûd em rûdinin em bi eman xew dikin. He, zarokê me bi tenê li mal in, emanek heye. Bes dibê li wê derê şevê hemû yanê ke em qopiyê xwe kilît nekin, eman tune. Ji kijan deqê, kijan saetê. Dilê xwe xwestin di hewşê tekevin serbest in. Çi bikin serbest in. Kesî wana red kê tune ye. Ê em dixwazin va tişta yanê tune bê. Nino dibê milet vegerê. Miletê li bo çi ka deman. Demanê gerek e ku milet vegerê. Demanê gerek e rû ez vegerim malê xwe ez kes min mudayeqe neke yan pera ji min nexwazê yanê şebab newîrin herin teyê bide bes û kal û pîrikê herin. Şebab newîrin şebab derin bi rê ve di makînê di erebê de digirin dibin derin. Kes nizanê cîhetê wan ku ye û tehma wan çi ye û ji bo çi ye. Tenê pera dixwazin. Te pere do ê derê te nedo tê kuştin tê revandin. Heta jin jî tên girtin. Ê navê berî vê du roja li nahiyê Reco navçeya Reco gundê Mamula mêrek girtibûn ji bazarê vedigerê zarokekî xwe yê heyt salî jî vê rê motorê nîştin li pêş wî zilamî digirin dibin derin nav dara lê dixin diezibîne dibin tezîbê de dikujin li hember wî zarokê heyt salî yên te dibînê zarok dimê zarokek bavik jê re mînak e Çi hezkirin xwe ji bavkî re heye. Ti li pîşê wî zarokê heyt salî wî bavkî bi wê ezabî dibin tezîbê de heta yek bin tezîbê de bimire çiqas tezîb dibînê dikujin ji bo çi ji bo wê motorê jê distînin wê çi pere ne vê re ji bazarê hatiye jê dibin derin wî zarokî ji wergî derîne ev çiqas sal gerek in va tişta ji serê vê zarokî derê nefsiya vê zarokî de mirî yanî heta va efalna va tiştna li Efrînê hene çû miletê vegerê. Yanî demanat gerek in ji milê hikûmetê, ji milê dewletê, rîayê duweliyê ye. Demanat in gerek in ku va xelka vegere. Xelk te dî li Şêx Meqsûd bi cih bûye, hin li Tebqayê, hin li Reqayê, hin di bin şadira de. Yanî xelk belav bûye û bi hêvî ne vegerin û dixwazin vegerin lê demanat gerek e ku vegerin. Belê, gelek gelek spas dikim. Belê Aras, ev weke ku mêvanê min him jî xelkên Efrînê ku we bihîst jî û temaşevanan jî ji xwe bihîst ku gelek bûyer, gelek binpêkirin, kuştin, revandin, talakirin heya niha li Efrînê jî berdewam dikin. Ku em dikarin bêjin ku ev xelkên li Efrînê yê ku li hemî deveran li Sûriyê belav bûye ku ew li bendê ne, bi hêvî ne ku di demeke nêz de vegerin lê ama jî mirov dikare bêje ku vegerekî bi ewle be ku demanên duwelî jî hebin ku heya ev welatî kanibin bi ewlehiyekê bi aramî li Efrînê jiyan bikin heta ku ev binpêkirin, ev kiryar li Efrînê hebin wê ti carî xelkê li Efrînê nikaribin vegerin ser mal û milkê xwe. Ji xwe ez dikarim bi vî awayî bûyerên ku li Efrînê diqewimin bi taybet di vê demê niha de Him jî şewitandina daristanan, him jî bi giştî kiryarên ku li Efrînê ji xwe we ji mêvana min jî guhdar kir ku ev sûc li dijî xwezayê him jî mirovahiyan heya roja me îro berdewam e. Jacqueline berî ez xatirê xwe ji te bixwazim, dixwazim wê yekê ji te nas bikim. Tu bi xwe li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê dimîne her du taxa. Agahiyê te li ser rewşê bi giştî heye. Tu dibîne êdî bendên peymanê têne bicihkirin wekî din ji bilî vegera koçberan? Ji aliyê xizmetguzariyê, ji aliyê peywendiya di navbera herduan de, ji aliyê ku hikûmeta veguhêz yan jî endamên wê destê xwe nede kurdekî li wê dekê. Kerem bik. Belê Aras, erê rast e ji xwe em jî di nav de ne, em her kêlî jî em bi rastî yanî em rewşê dişopînin. Bi rastî heya niha tu agahî wisa tune ne ku êdî serbest Xelkê li Efrînê li ku derê be ku vegerin Efrînê ji ber ku heya niha ewlehiya li Efrînê ewlehî tune ye. Mirov dikare bêje ku hikûmeta veguhêz a Sûriyê heya niha Efrîn ne di bin kontrola wê de, heya niha di bin kontrola çeteyên dewleta Tirkiyê him jî dewleta Tirkiyê bi xwe Efrînê kontrol dike. Ji ber wê jî yanî xelkên Efrînê heya niha nikarin vegerin. Ji xwe ew jî wan jî biryar daye Ku heya çeteyek li wê derê heye ew venagerin. Kengê Efrîn rizgar bû wê bi awayekî ewlehî, bi awayekî aram wê vegerin Efrînê. Ji xwe bendên peymanê jî ez dikarim behsê bikim ku heya niha weke xama ye. Ji xwe çend bendên wê ketin meriyetê lê bendên dîtir jî ez dikarim bêjim ku hîne neketiye meriyetê. Ji xwe me behsê kirî ku bendên çûyîn û hatina xelkên him di navbera bajarê Helebê him jî di navbera herêm Bakur Rojhilatê Sûriyê. Hinekî li ser wê bendê em dikarin bêjin hinekî tensîq li hev kirin heye ku welatî êdî. Çûyîn û hatina wan serbest be êdî neyên revandin. Ji xwe beriya demekê jî gelek welatî jî ser van riyan hatin revandin. Him jî ez dikarim bêjim ku beriya demekê jî me behsê kir ku sûtemî, sûtemenî li ser her du taxan nehiştibûn ku derbasî vê derê be. Ji xwe piştî ku hin tensîq, lihevkirin, civîn di navbera her du aliyan de, Ji xwe piştî çend rojan jî sûtemenî jî derbasî vê derê bû. Ez dikarim bêjim bi awayekî ku lihevkirin, tensîq, danûstandin di navberê her du aliyan de heye. Lê heya niha ji bo vegerên koçberan him jî ji bo bendên ku peyman ser hatiye îmzekirin heya niha tu bend dîtir hîne neketine meriyetê. Belê. Belê rast e ev bendana ev ê mayî gelekî mezin in. Diyar e ne li gorî hêza hikûmeta veguhêza Sûriyê ye. Dewleta Tirkiye destê wê di va benda de heye. Gelekî spas ji bona kete nûçegana me Jacqueline Brimot bawayê zindî ji Şêmesûda bajarê Helebê li gel me hazir bû. Gelekî spas.